Herêma Cizîrê yek ji herêmên ku bi pirbûna diraseyan heroha bi çandiniyê tê naskirin li tevahiya Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê. Her sal di destpêka Maha Adarê de xwediyên diraseyan li vê herêmê dest bi çaksaskirina diraseyên xwe dikin ji bo amadekariya dema mûsim. Mînak wego niha cotkar li bajarê Amûdê diraseyên xwe hazir dikin. Destpêka Maha çare de em dest tisliha dirasa dikin û îsal nok salê berê qita peyda nabin. Qitayên tune ne, nek peyda nabin, tune ne. Em dirin ji diraseyê kevin, em vedikin ya em dirin cema texçiya em dikirin, ew jî buhayî ne berzanî xweska berzanî baye. Em buhayî dikirin û em tînin ji xwe sûwar dikin ji bo gema duwê meha mûsim de em ji xwe karekî bikin. Wekî ku welatiyên herêma Cizîrê bi pirsgirêkên cuda û rûbirû jiyan dikin, xwediyên diraseyan jî ji aliyê karê xwe ve rastiyên pirsgirêkan tên. Kêmbûn û tunebûna perçeyan û alavên pêwîst ji diraseyan re dibe pirsgirêk di karê xwediyên diraseyan de ku ew gefan li mûsimê wan bike. Nizbe ji emalar wek berê nema henin. Gelek xort penaber bûnin. Ana ji ber ûlo me emeliya xwe nîkayê berê şel bûn me kirin dox manan vala dikin erdê. Û wek berê tibê em ê derkevin ji derve meyadîn, hemiz, hema, dera wan em ê bişixulin ev nema wek berê em nema karin herin, yani mehdûd di dimnê muhafaza cezîrê tenê de yî. Ev dahatê bin erê hudûd girtîne, rê qut bûne, berê kemiyat me dayî min dahsana. Ana ve mero berab jine o da atiya be yani ve ulu am mecburen de noanji bu atiga yani ser me grand be am jira bila ser muatini fe am grand be ve sale berhemen çandiniye tanha li gori rewşa hawayi başa ev başbuna musim dibe cihê kêf xweşiyê li ba xwediyên diraseyan ku ew jî baş kar bikin da di nava herêmê de baş bigerin. Ji ber ku di salên berê de ew nikaribûn gelekî li deverên cezîrê kar bikin lê metirsîn her dimîne ka wê buhabûn û nirxê firotina genim û ceh û mûsimê wan bi taybet wê çi qas be.